Gotina pêşiya ye ku îro min ji we re amade kiriye dibêje ku giya yan jî giha di bin keviran de namîne. Giya ew tiştê ku li erdan û rûberan şîn dibe. Hin herêm jêr dibêjin giha, hin herêm jêr dibêjin giya. Bi vî awayî yanî tiştê ku tê bikaranîn yan jî peyvên ku tê bikaranîn ji bo giya gelek in. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jêr dibêjin giha. Îcar pêşiyên me dibêjin ku giha di bin keviran de namîne. Dema ku meseleyek çêdibe lê ti kes nizane bê çi bûye û didin dû meselê. Pêşiyên me ev gotin bi kar anîne dema ku nagihêjin tiştekî yan li tiştekî digerin û nagihêjin bersivekê disekinin û ji xwe re dibêjin ku Giya di bin keviran de namîne. Yanî her çi qeysî demsal derbas bibin jî wê rojekê ew giya wî kevirî biçirîne û ji bin keviran derkeve. Ji ber wê jî pêşiyên me ev gotin bi kar anîne, di bûyerên ku çêdibin û nagihên tu bersivê dibêjin ku giya di bin keviran de namîne û tiştek jî wek xwe namîne. Bînerên hêja ev bû gotina me ya pêşiya ya îro. Me xwest ku em bi we re parve bikin. Beriya ku em herin medya dijîtal em navberekê bidinê.